Halêlûya, halêlûya, halêlûya. Belê, Xudan tu çê kiriye ji karên pêrûz re. Tu mirovekî herî bihêzî û delalî li ba Xuda Îsa. Li ba Xuda Îsa. Ma tu amade yî van tiştan zanibe? Werin em bi hev re peyva Xwedê temaşe bikin çi ji min û te re dibêje. Yek Korontî û deriya yekan û jimara 27an. Lê belê Xwedê nezanên jiyanê hilbijartin da ku şehrezayan bide şermkirin. Xwedê lewazên jiyanê hilbijartin da ku yên bihêzdar bide şermkirin. Şehrezayan yanê hukeme, lewazan yanê duafe. Dibê tu di navbera xwe û canê xwe dibêje fêde ji min tine ye. Ez mirovekî nizanim bixwînim û ti caran ez neçime dibistanê. Ez mirovekî cotkar im û gundîm im, ma çi ji min wê derê? Û tu li ser vê yekê ji xwe dixeyide û tu diqehire û tu dibêje çiman ya Xudan çiman ez di vê rewşê de mame. Lê ez dixwazim mizgînekî pir xweş û pêrûz bidim te, Peyva Xwedê yê ku me bi hevdu re xwandiye got çi? Got lê belê Xwedê nezanên jiyanê hilbijartin da ku şehrezayan bide şermkirin. Haleluya ji peyva Xwedê re. Belê, ji bo çi ez û te di vê rewşê de mane? Çimkî zanyariya me di pirtûka pêroz de kêm e. Ez dixwazim te hemdan bikim ku her roj em bi hevdu re pirtûka pêroz bixwînin, çimkî jiyan di peyva Xwedê de heye. Pirtûka pêroz yanê Kitab-el Muqeddes. Îsayê Nûranî tu hilbijartiye da ku ronahiya xwe û zanyariya xwe di te de xuya bike. Ma tu amade yî? Îsa mirovekî wisa ji te çêbike? Eger tu hazir e, ew ji te ve gelekî nêzîk e. Di Yêrmiye de dibêje, Dibê hûnê li min bigerin û demê hûn bi tevahiya dilê xwe li min bigerin hûnê min bibînin. Belê, dibê tu bibêjî hêza min tune ye. Lê Xudan dibê di di du Korontî û deriya 12 û jimara nehe, 12 yanê daw di du û jimara nehe, kerema min têra te dike, çimkî hêza min di lewaziyê de temam dibe. Pawlos êşik wî hebî, zeîfbînek wî hebî di laş de û ji Xwedê dipirsî ku wê zeîfbînê ji laşê wî derîne. Û rabî bersîfa Xwedê ji Pawlos re hat û got, Got, ku kerema min têra te dike, çimkî hêza min di lewaziyê de temam dibe. Demê Pawlos ev gotin fehm kir, rabî got çi? Got ez di zeîfbînê xwe de serbilind im. Ji bo çi ti zeîfbînê xwe serbilind î? Got da ku hêza Xwedê were ser min. Haleluya! Di pirtûka Yoîl de sisê dehe got, dibê, Yê ku lewaz e bila bibêje ez egîd im. Êêh çi sozeke xweş e ev peyva Xwedê ji me re. Belê ji îro pê de mebêje ez zeîf im, lê bibêje ez mêr û mêrxwaz im. Bi giyanê pîroz ez her tim egîd im. Çimkî Xudan dixwaze her tim jiyana te, tenduristiya te tim baş be. Lê ez û te bi tenê nikanin vî karî bikin. Em bi hewcedariyê giyanê pêroz in. Giyanê pêroz yanê Ruhul Qudus. Ew gazî dike û ban dike, dibê, dibê werin ba min ey hemiyên westayî û bargiran, ez ê vehesiyê bidim we. Birayê min û xwişkên min, me bi hevdi re dît ku Xwedê tiştin gelekî pêroz ji me re amade kiriye. Lê em ji vî tiştî mehrûm bîne. Ji bo çi em ji vî tiştî mehrûm bîne? Çimkî Îblîs hatiye hêviyê me. û madî me ji jiyanê reş kiriye û jê li hev dixistiye û hîştî em ji jiyanê hez nekin û hîştî em ji xwe jî hez nekin. Lê jêr û pê de bibe ey Îblîs û ji niha û pê de ti desthilatiya te li ser jiyana min tune ye. Bangke bibe ya Xuda îsan, ji îro pê de ez te qebîl dikim li ser jiyana xwe, tu serwerê min bê, tu Xudayê min bê, dilê min ji te re vekiriye ey Îsayê nûranî, were bibe hevalê jîna min û em bi hevdu re jîn bidin û bibe ya Xudan ez jiyana xwe didim dest te û bibe ya Xudan ez barê xwe davêjim ser te, bibe were min sax bike û rizgar bike da ku tiştên te ji min re çêkiriye ez bibînim. Belê, ev rastî ke, bila Îsa têkeve dilê te, bila dilê te ji Îsa re vekirî be. Ew gelekî ji te bo nêzîk e. Ew dixwaze bibe hevalê te. Belê, niha, niha vê dexna dest xwe ber mede. Ew dixwaze têkeve dilî te. Ew dixwaze jiyana te tevahî biguherîne. Lê li te maye. Belê, halêlûya! Belê, her tim di peyva Xwedê de bimînin, çimkî jiyan di peyva Xwedê de heye.